Ji bername Pêşbirka Dirbêsiyê careke din em li guhdar û şopînerê Dirbêsiyê FM vegeriyan bi xelekeke nû him jî bi sê pirsên nû. Niha jî em daketin nava kolanê bajarê Dirbêsiyê ji bona ku em pirsê pêşbirkê ji wan bikin. Dema te xweş bî yadê. Ehla û sehla û ser şeva bû. Çawa ye? Bela tu sax bi Rebbî. Em destpêkê te nas bikin. Ez Foza Ca Yasir. Ser çava yadê. Berê te li ku yî ana ji xwe kîs jî destê te. Ah, ez sûkê têm wela. Yadê ana musabeqeyî pêşbirkê em ê pirsekê ji te bikin. Pirsa me dibêje çend sal di ser damezrandina Kongra Star derbas bi û tesîsa wê çend sal e? Xwedê ez dizanim. Ez ê xeyala te ji te re bêjim belkî tu pê derxî. Em bêjin 18 sal yan 20 sal yan 24 sal. Ez bêm belkî 18 sal. Tekî dike? Illa 24 zûde yî. Biborîn yadê ji xwe şaş bû. Saeta te xweş be. Ew jî şaş e. Saeta te xweş be. Saeta we jî xweş be. Dema te xweş bi xalo. Ahla û sehla serçava. Çawa ye? Serçavê min bi xêr hatinin. Xêra Xwedê li te be. Em destpêkê te nas bikin. Hazmî Hecî Silêman ji bajarê Dirbêsiyê. Ser çava xalo. Xalo ji xwe niha pirsek me heye. Em pirsa xwe ji te bikin. Pirsa me dibêje lebata herî mezin di laşê mirovan de çi ye? Lebata herî mezin. Xwanê ye. Ya veya zehmet. Yani ji serî heta nig. Lebata herî mezin. Madê. Na. Mad ew di zik de ye. Nizan. Xuyayê xalo ino ji serê me heta nigê me lebata herî mezin di laş de çi ye? Zik e. Pişt e. Na. Nebû. Ka veya çi ye ka din? Na xalo ev pirsa te bû. Pirs xwanê ye ha. Gelkî zelal e. Zanim. Nas nake. Saet xweş. Ser çava ehl û sehla. Dema te xweş bi xanim. Ser çava gelkî bi xêr ehl û sehlen. Çawa ye? Sax be elhemdulillah baş îdareyî. Xwedê bike. Em te nas bikin. Xwedê navê min Xelîl Dawûd Qado ye ez ji bajarê Dirbêsiyê me. Welatîkî ji bajarê Dirbêsiyê me yanî navê me ev e. Ser çava xalo. Xalo min pirsa xwe ji te bikin. Çend sal di ser damezrandina Kongra Star derbas dibe? Bûyî çend sal derbas dibe? Bi Xwedê em karin bêjin bes wextê xiyarat hebin wê xweştir be yanî em karin xiyarata hûn karibin bidin me baş e. Belê em bêjin 18 sal derbas dibe yan 20 sal yan 24 sal? Ez dibêm 20 sal derbas bûyî. Tekîd dike? Eya tekîd dikim serê sedî sed 20 sal e. 20 sal derbas bûyî. Ji xwe tu merev serket. Bersiv rast e. Pîroz be. Sax be, sax be. Rehmil dê bavê we be. Sax be. Careke din pîroz bi xalo. Sax be, sax be. Em we spas dikin. Siheta we tavta xweş. Çawa yî xalo? Sax be rehma Xwedê li dê bavê te be. Em te nas bikin. Ez Elî Emer Enterat, mela Enterat eke tu nas bî. Ser çava xalo. Xalo ji xwe niha musabeqeyê pêşbirk em ê pirsekê ji te bikin heger te pê derxist tê bi ser bikeve. Pirsa me dibêje şehadeta têkoşer Xebat Dêrik kengî bû? Şehadeta wî. A şehadeta wî? Bi Xwedê bine ez çi rastî bê ez nizanim. Ez em ya şehîd ke tu xwe Dêrikî ji Dêrikê û em nebe misteşfa bi navî wî jî. Bes ez nizanim wallah kî. Dîroka yê nizanim. Na wallah nizanim. Zanîba min ê bigota. Saeta te xweş bi xalo. Ah, sax be. Dema te xweş bi yadê. Ehla û sehla ser çava. Çawa ye? Sax be elhemdulillah. Em destpêkê te nas bikin. Gulistan. Gulistan. Ser çava. Ji xwe me dît tu ji cê perçê derket. Te ji xwe re kir ya ji keçê xwe? Welleh min ji xwe re kirî û min ji keçika xwe re kirî. Ji war jî. Erê welleh. Pîroz be ji bo. Sax be Xwedê ji te razî be. Ji xwe niha jî pirsek me heye. Em dixwazin pirsa xwe ji te bikin. Pirsa me dibêje şehadeta têkoşer Xebat Dêrik kengî bû? Şehadeta wî. Dîroka wî. Xwedî ez nizanim. Ez piçekî ji te re nêz bikim. Ê de hele. Xeyarat ez ê ji te re bêjim. Em bêjin dê çardê çileya 2012an yan pazdê çileya 2012an yan şazdê çileya 2013an. Ne di 2013 de. Tu bersiva xwe tekîd dikî? Ê wele ez min qey ê were. Naxeyrîne. De got çû çi? Çardê çileya 2012an yan pazdê çileya 2012an yan şazdê çileya 2013an. Ê wele ez min qey ev e ya ak min got. Biborîn ji xwe şaş bû. Erê wele. Saeta te xweş. Te xweş, a te jî xweş. Sax Rabbî. Dema te xweş be. Ya ehlen we sehlen. Çawa yî rewşa te çilo ye? Sax be Xwedê şiva rastî bê elhemdulillah. Em destpêkê te nas bikin. Asim Asim Hecî Mihemed Xwedî Torata min. Ser çava xalo. Karê te çilo ye? Baş e, baş e elhemdulillah. Ew jî baş e. Em pirsa xweş te bikin. Pirsa me dibêje di laşê mirovan de lebata herî mezin çi ye? Edwê herî mezin di laşê mirova de. Çerm, cild. Tekîd dike. E yanî e. Naguhere. Na. Ji xwe bersiv rast e. Ji bona te em dibêjin pîroz be. Careke din pîroz be. Saeta te xweş be. Razî be saeta we jî xweş be hûn sax bin Rabbî. Guhdarê me ji xwe li vê dirahanê jî gera me li bajar bi dawî bû. Niha jî bû dema ku em pirsê xwe li kêlek wê jî bersivê ji we re diyar bikin. Ji xwe pirsa min yekemîn jî digot şehadeta têkoşer Xebat Dêrêk kengî bû. Ji xwe ew dê çardê çileya 2012 de sêzdemîn salvegera şehadeta têkoşerê azadiyê Xebat Dêrêkê ge ew yek ji stûnên şoreşa gelê Kurd Him jî sembola Şoreşa Rojava û Bakurrojhilatê Sûriyê bû ku di çardê çile 2012 de gihişt asta şehadetê. Pirsa min ê duyemîn jî digot çend sal di ser damezrandina Kongra Star re derbas dibe, ji xwe ew 20 sal derbas dibe ku di pazdehê vê mehê de salvegera damezrandina wê bû jî. Kongra Star ew 20 sal jî têkoşîn, berxwedanî, qehremanî, Fedekarî li hember tevahiya hişmendiyên netewperest, olperest, zayînperest û dagirkeriyê jî ji xwe berxwedaneke dîrokî ew di sedsala 21 de dameşandin. Ew bîstemîn salvegera damezrandina wê bû. Pirsa min î sêyemîn jî digot di laşê mirovan de lebata herî mezin kîjan e? Ji xwe ew çerm e yan jî em bêjin bi zimanê erebî ew cild e. Li vir jî guhdarê me û şopînerê Radyo Dirbêsiyê FM pirs û bersiva wê jî vê dirahanê xilas bû. Ji me em ji we re dibêjin bi xatirê we.